اما تایبەت به ناوەندên تەندروستی نەخۆشخانە و مستەوسەفان یên ku li herêmên rêveberiya xweser hene gelek nexweşxane û gelek navendên pizîşkî û tenduristî hene bêguman li Qamişlo hene li Dêrîka Hemko hene li Hesekê hene li Amûdê Kobanî û hinek bajarên din gelek nexweşxaneyên taybet jî hatine avakirin em ê niha ji we re behsa wan bikin çend hene li ku derê hene çend text hene meselen tiştê ku belkî hûn merak dikin doktorên ku li wan nexweşxaneyan kar dikin çi qas maaş distînin bûçeyên wan çi qas e di vê vîdeolê de ez ê ji we re behsa wan tişta re bikim. Li heşt bajarên rêveberiya Xweser hevde navendên korona COVID-19 hatine vekirin. Li wan navendan 1407 text û 255 amêrên nefesê yani cihazên nefesê hene. Ka ji bajarê Hesekê bajarê Qamişlo dest pê bikim. Li bajarê Qamişlo tenê nexweşxaneyên niştimanî di destê hikûmeta Sûriyê de ye. Yên din hemû di destê rêveberiya Xweser de ne. Weke nexweşxaneya dil û çavan heye. Nexweşxaneya Şehîd Xebat heye. Neh nexweşxaneyên taybet hene li Qamişlo tenê. û du navendên dermankirina korona COVID-19 hene bêhterî 500 bijîşk yanî doktor li wan deran kar dikin. Hejmareke nekême bêguman. Bajarê din yê Rojavayê Kurdistanê Dêrîka Hemko ye. Li Dêrîkê nexweşxaneya gel a Dêrîkê heye. Ew jî nexweşxaneyek li wê derê yanî tenê ew nexweşxane li wir heye tenê nexweşxaneyek li Dêrîkê heye. Li Kobanê jî nexweşxaneya Heyvasor a Kurdî heye. Nexweşxaneya Emel a taybet heye. Nexweşxaneya Kobanî a taybet heye. Nexweşxaneya Aykor a ew jî li Kobanê ye ya taybet e bi COVID-19 bi korona heye ew jî li Êdiqê ye. Êdiqê jî cihekî li wir e ku nexweşxaneyeke taybet ya korona li wê derê hatiye avakirin. Li Hesekê ji we re bêjin hem tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye navê wê parêzgeha Hesekê hem jî navê navenda bajêr Hesekê ye. Nexweşxaneya niştimanî heye li wir ew jî di destê rêveberiya Xweser de ye. Nexweşxaneya COVID-19 heye ew jî destê rêveberiya Xweser de ye. Sê navendên dermankirina korona hene li wir û bêguman nexweşiyên giran ên bêhtir ku Rojavayê Kurdistanê belav bûne ji we re hinekî behsa wan nexweşiyan jî bikim ji ber ku xelk pir gazina ji wê yekê dike ku di vê dema dawê de hinek nexweşiyên cuda cuda li wir peyda bûne. COVID-19 ji xwe hûn dizanin nexweşiya korona jî vîrosa korona di nava xelkê de li wê derê belav bû. Nexweşiya pençeşêr heye ya şekir heye pençeşêr seratanê yanî kanser e û zexta xwînê heye nexweşiyên giştîne di nava xelkê de belav dibine. Nexweşiya dil heye ya gurçikê heye ya hinavan heye problemên nefesê yên xelkê hene. Di hemû waran de jî bêguman emeliyat li Rojavayê Kurdistanê tê nekirin. Weke emeliyatên dil û çavan jî ku gelek emeliyatên hinekî giranin di vê dema dawê de ew jî li Rojavayê Kurdistanê çêbûne. Doktorên gelekî zîrek û pispor li Rojavayê Kurdistanê hene kar dikin bi rastî. Ka ji we re hinekî maaşê wan doktor û karmendên tenduristiyê bikin bipiranî mûçeya her bijîşkekî yanî doktorekî pispor muxtas ixtîsasiyan jî ixtisaî jê re dibêjin li navendên tenduristî û nexweşxaneyên rêveberiya Xweser her meh 600,000 lêreyên Sûrî distînin maaşê wan doktorên pispor e. Lê mûçeya bijîşkê giştî yanî doktorê nepispor maaşê wî 400,000 lêreyên Sûrî ye. Karmendên tenduristî jî derdora 300,000 lêreyên Sûrî distînin. Li beramberî wê yekê jî bipiranî mûçeya her bijîşkekî li nexweşxaneyên hikûmeta Sûriyê nezêde gelekî kêm e. Hesab bikin her doktorek li nexweşxaneyên hikûmeta Sûriyê kar bike çi qas pere distîne? 60,000 lêre. Herê zêde çi qas distîne? 80,000 lêreyên Sûrî distîne. Gelekî kêm e. Ji ber ku jiyan li Sûriyê gelekî biha bûye ev maaş 60,000 80,000 doktorek bistîne têre tiştekî nake. Maaşê yani jî mûçeya her yekî ji karmendên bijîşkî, karmendên tenduristiyê û sîster yanî mumarrîde û alîkarên doktoran li navend û nexweşxaneyên ser bi hikûmeta Sûriyê ve çi qas distînin?
دنابره 25000 و 40000 لیره سوری دستین افجی بگمان معاشه کی نزیده و اجواره بیجم یعنی وجدان هست نل جمع و بریا خسر نزیل جمع حکومت سوری دکتر معاشه کی جدی زیده ناستین معاینه کرنجی گلکی نباید مثلا در دور 5000 لیره این سوریه لیدی ساجی لجمع و بریا خسر اگر ت مقارنه بکی به نخوشخانه حکومت سوری را گلک